Sare piçke lê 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 Dêra sore piçke dest hene û bazine Barkîz bû îsal jine û lê lê û lê lê û lê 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 Barkîz bû îsal jine berxê sebra mala min e Dêra sore piçke dest hene û neynuke Barkîz bû îsal jine û lê lê û lê lê û lê lê û lê lê Barkîz bû îsal jine berxê sebrê mala min e. Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja hûn bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Belê îro rojeke gelek taybet û gelekî girîng e îro dudiyê cejna Remezanê û hem jî 21 Adarê îro roja cejna Newrozê ye. Em him cejna wey Remezanê û him jî cejna wey Newrozê bimbarek pîroz dikin. Hêvîdar im ev cejn, ev her du cejn bibine sedema aramî, aşitî û biratiyê. İnşallah yê baştir bin rojê me vir şûnda yê xweştir bin bi van hêviyên xweş me dest bi bername xwe bikir. Pêşiyê em ê spasiya xwe û orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Esma Asî deng û dilê te sax be, mala te ava. Her wekî din stranbêjê me Muhammed Ridvan Irga. Hûn bi xêr hatin, ser çav hatin, cejna we teva mimbarek pîroz be. Û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Sayîm Erten mala we ava û dest û dilê we sax be. Belê bînerên ezîz, di vê bernameyê de me got em her hefte li ser rengên jiyanê, li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Wekî ku hûn jî zanin îro du cejn bi hev re ye. Em ê îro li ser girîngiya cejna bisekinin. Niha mêvanek me yê gelek qedirbilind û hêja mêvanê we mêvanê me ye. Bi destûriya we ez ê û kêfxaşî me mêvanê xwe em ê dest bi bername xwe bikin. Û mêvanê me Mele Birhanê Tarînê. Mamoste min rast got ne wisa? Belê, xweş got. Tu ser çava ser sira hatî. Çavê te ser gula Başî înşallah mamoste. Tu sax be tu here be. Mamoste em her du cejna cihek de pîroz kirin. Hem cejna te Remezanê hem jî Newroza we bimbarek pîroz be. Mala te ava tu sax be. Yanî du cejna û du rojê me re pîroz bike en şahî û bextewariya xweş îro em dijîn. Yanî ez nayê bîra min dîrokê de ev her du cejn bi hev re ez bawer im cara ewil e. Yanî di emrê me de çênebiye. Belê emrê me de çênebiye. Pêşî hebe jî em nizanin mamoste. Belê rast e. Em dîsa bêjin bi xêr hatin mamoste li ser vê mijara me hevalê me veterek amade kirine. Em pêşê vetera xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Çê dibe? Belê. Belê bîne nezîz nayê vetera me were ser ekranê we piş veterê em ê dîsa li gel hev bin. Kerem kin. Ji bo ku zarokên me, nifşên nû urf û adetên xwe bielimin, wekî gelek rojên taybet, cejn jî gelek girîng in. Divê nifşên nû adetên cejnê, teat û îbadetên van rojan bi awayekî rêk û pêk hîn bibin. Di civaka me de girîngiya cejnan çi ye? Ji bo ku mirov urf û adetên xwe bi nifşên nû bide hînkirin çima cejn girîng in? Ji bo me çima cejna Remezanê giring e? Taet û îbadetên ferz û sunet ên cejna Remezanê çi ne? Pêxemberê me di cejnan de çi dikir? Urf û adetên cejnan ên ku neguherîne çi ne? Mirov dikare çawa manewiyata cejnê hînî zarok û ciwanan bike? Ji bo ku zarok girîngiya cejnan fehm bikin, rêvebiriyên dibistanan û saziyên sivîl fealiyetên çawa dikin? Di navbera cejnên berê û yên niha de çi cudahî hene? Gelo zarokên me di cejnên niha de urf, adet û kevneşopiyên me hîn dibin an na? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz û hêja. Em dîza cejna we pîroz kin him ya Remezanê him jî ya Newrozê. Îro em ê li ser girîngiya cejna bisekinin. Ger hûn amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dîza bêjin merheba hûn ser çava re hatine. Merheba û ser çava mamoste ser sera. Cejna we pîroz be mamoste. Cejna te jî û a temaşevana û a kesê li me guhdar dike em teva ji dil û can pîroz û bimbarek dikin. Mala te ava mamoste. Mamoste di civaka me de girîngiya cejna çi ye? Belê. Piştî hemd şikir ji wî Xwedayê piştî me meha xwe rojiyê me rojiya xwe girt. Me roja ewilî jî a ceşnê derbas kir û di roja dudiya de îja li ser ekranê TRT Kurdî li pêşberî temaşevanan. Ceşn li gorî dînê Îslamê îd bi erebî em dibêjin roja kêfxweşî, roja şahî, roja bextewarî. Xwedê dibêje yanî piştî we ewqas mehek we rojî, we teab, we eziyet, we da bedena xwe, we da nefsa xwe, we xwe birçî hişt, îca di vê rojê ji we re xwarin û vexwarin li gorî heddê wê ji we re helal e û di vê rojê de êdî hûn kare xweşiya xwe, şukrê xwe ji Rebbê xwe re eşkera bikin. Mana ceşnê ev e. Ceşn her sal tê dubarekirin. Her wekî hûn jî zanin her kesek, her miletek ceşnên wî ê mîllî heye, ceşnên wî ê dînî heye, olî heye. Hem jî çandî jî hene, cejnê çandî jî hene. Ê çandî jî hakeza wek wek kerem kir heye, belê. Îja îro ev roja em tê de yek ji wan ceşnên ê dînî ku dînê me yê îslamê ku pîrozkî du ceşna me a qurbanê û a remezanê. Ev e. Tu lê neri Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem di van rojên mubarek de çawa tevgeriyaye? Ya gelo jiyana wî a rojane van rojên pîroz bi çi hawî bî digel sehabî wî, digel hevalê wî, digel bajarvanê wî bi çi hawî bî? Em hênkî xwe berdin nav rexê sikakên Medîneya Munewwere. Belê, kerem kin mamoste. Roja ceşnê cara ewil tu zani Xwedê ser me çi ferz keriye li mêjeke. Li mêja roja Cejnê. A ceşnê. Li mêja îdê. Li mêja îdê te dî ji êvarî de însan bi eşq, însan bi mihebet, her kes xwe hazir dike, xwe amade dike sibê ez ê herim camiyê. Heta welew sebiyê mere jî hebin, ew sebiyê mereyê biçûçikê jî wan zarokê mere jî bi wê eşq û hêviyê dixwazin werin mizgeftê li mêja xwe bikin. Piştî mere li mêja xwe kir îmam, melayê gund, melayê mehelê, melayê bajêr xutba xwe dixwîne. Di xutbê got we'zên li ser ceşnê, girîngiya ceşnê, maneya ceşnê, wateya ceşnê çi ye? Piştî wê her kes em ê ceşna xwe ez a pêxember dibêjim a. A heyata mînakên ji heyata siyera Resûlê Xwedê Hebîbî wî dibêje. Resûlê Xwedê piştre ew ê piştî li mêjê ew ê li wê derê bisekiniya li ber mîhraba xwe Ew ê ceşna hevalê xwe pîroz be. Yek bi yek ceşna wan, ew merhebabûna wan, ceşna we pîroz be, bimbarek be, bi zimanekî xweş wiha dikir. Û pişt re derbasî ku derê dibûn? Derbasî ser mezelên xwe dibû. Derbasî ser goristanan dibûn. Lewra ceşn her çiqas ceşna me zindiya be, lê îhtiyacîya miriya jî bi me heye di rojê wiha bimbarek de. Bi me heye ku em her selamekê li wan ke. Gelo dostekî te, hevalekî te Te bi sala panzdeh bîst sala te wî nedîtibe û dema ew dostê te ya ji te re mektûbekê, nameyekê, silavekê bişîne an peyamekê ji te re tiq û piştî 20 sala selam ji te re ew ê çiqas kêfa te were? Gelek. Dê çiqas kêfxweş bibe? Gelek. Ya û bîranînê me tev dîsa zindî bin mamoste. Ew ê zindî bin wisa. Belê. Ha divê mere miriyê xwe jî di vê rojê de ji bîr neke. Lewra ew mirî Ji zindiyan bêtir îhtiyaciya wî bi selavdayîna te heye. Îsanê sax kare sebra xwe bi tiştnê din bîne. Rast. Lê ema ê mirî êdî sebra wî ji xeyrî ew duayên te, ji xeyrî ew temeniyê te yê xweşiyê êdî ji wê re tiştekî lê her biherike tune ye. Mere piştî ziyareta mezelê xwe jî kir li gunda li bajara bi mere yek bi yek li mala mehelê xwe, li nasê xwe, hevalên xwe, eqrebayên xwe mere li deriyê wan dixe, ceşna wan pîroz dike, Kêfxweşiya wan dike, mere li hal û ehwalên wan dipirse. Mamosta wek şahiyê tê pîrozkirinê ev cejn. Bibore kerem kin. Belê, belê, belê. Wek şahiyê tê pîrozkirin ew wek dibe dî urf û edet. Belê. Ji bo ku nifşê nû jî hînê vê urf û edetê be bi taybetî ji bo sebiya ji bo zaroka ez dibêjim. Ji bo meriv girîngiya vî cejnê vî urf û edetê xwe hînê wan jî bike. Meriv dibê çi yanî çi bike ji bo zaroka? Yanî ji bo zaroka a muhîm ew e roja ceşnê mere telefon û tabletê ji destê wan derxin. Ev 100%. Ne cejnê de hema her rojê dibê mere destê wan derxe mamoste. Destê wan den roja ceşnê ji destê wan derxe. Yanî televizyonê jî qut bike bibirin. Tabî ame hûn qut nekin, ame hûn temaşe bikin. Mala te ava. Ame temaşe bikin. Ame çimkî me tiştê ji we re faydedar, mifadar bibêjin. Lê belê dibê tu wan zaroka û dê û bav girîngiya ceşnê bi sebiyê xwe bide hînkirin, bide jiyandin. Yanî rake destê wî bi destê wî bigire kurê min, qîza min, keça min were ceşn tiştekî wiha ye. Bine em ê herin mizgeftê, piştî mizgeftê em ê herin ser mezela, piştî mezela em ê herin mala xalê te, mala apê te, metika te, xaltîka te em ê ziyareta wan bike. Wan kesên eleqa xwe ji me qut kirî, birî, ji me xeyîdî em ê merhebabûnekê li wan jî bide. Divê ew sebî Di bingeha mejiyê wî de ji anha de ew kêfxweşî lê rûn ji bona ku wextê bû xort, bû ciwan, mezin bû bizanibe mana ceşnê çi ye. Belê. Mamoste şixwe ku yanî cejn dibe mirov her tim û zaroktiya wî cejnê zaroktiya wî tê bîra wî. Tiştê mayînde heşê merfa dimîne zarokatî ye. Yanî zarokatî de mezinê mirov, dê û bavê merov. û çava cejnê de tev geriyene gorî wî ew bîranîn hişê merfa de cîh dibe. Rast e. Û tema wî jî cuda ye. Belê. Mamoste me got îro roja şahî û coşî ye, em jî zêde zêde we newestîn bira stranekî xweş lê bixe pişt stranê em îza berdewam bikin. Kerem. Li pey te pir geriyam Min te pirs li her ciyan Weke wa serbaniya çareşa min Li pey te pir geriyam Min te pirs li her ciyan Weke va serbaniya çareşa min Çareşa min were ba min Ez bi halim tu sebeba min Çareşa min were ba min Ez bi halim tu sebeba min. Tu pir nazik delalî li nava vî dilê de Birînek bê dermanî li vê canê de Tu pir nazik delalî li nava vî dilê de Birînek bê dermanî li vê canê de Çavreşa min were ba min Ez nexweş im tu sebeba min Çavreşa min were ba min Ez bi halim tu sebeba min. Min navê te bi xwîna xwe nîşandiyê wî dilê Ne zimanin carekî çareşa min. Min navê te bi xwîna xwe nîşandiyê wî dilê Ne zimanin carekî çareşa min. Çareşa min were ba min Ez nexweş im tu sebeba min Çareşa min were ba min Ez bi halim tu sebeba min. Saeta we xweş. Hûn here bin mala we ava. Mamosta bi rastî jî stranê îro jî hemû yek ji hev xweştir e. Li gorî cejnê, li gorî cejnê rastî meriv yanî motîvasyona stranê tiştekî cuda ye mamoste. Em îro ê pê stranan lê bixin ji bo cejnê mamoste. Ji roja şahiyê ye, roja coşî ye. Mamosta te behsa girîngiya cejna kir bi taybetî ez dixwazim li ser cejna Remezanê bisenim. Yanî taybetiya cejna Remezanê çi ye, girîngiya wî çi ye? Bi belê ji xwe girîngiya wî her wekî me pêşiyê jî me kerem kir lê be belê em tiştê lê zêde bikin wiha ye. Yek ji wan tiştê ku wê rojê bê kirin ziyareta îxtiyara ye. Û ew kesên nexweş wek stranbêjê me gotiya ez bêhal im. Newsa nexweş çûbû ew ew neqarata wê xweş bû. Belê yanî divê mere pirsa halê wan bike. Ew kesên nexweş, ew kesên an li Darul Eceze Em dibêjin ev ciyê îxtiyaran. Belê. Jê dibêjin çi? Ciyê îxtiyar lê. Belê belê. Yurtên îxtiyaran. Darul Eceze ye. Darul Eceze ye. Ê ku acîz be. Ê ku ê ku îxtiyar. Belê îxtiyar. Xwezî me îxtiyarê xwe nexist nav van yurda. Xwezî me wisa me li mala xwe bicî bikira, nav neviyên xwe, torinên xwe, li kêleka bûk û qîzên xwe. Lê divê mere vê rojê wan jî ji bîr neke. Mere her merhebabûnekê li wan bide. Destê wan herî kêm maçî ke. Û di vê rojê de yanî girîngiya cejnê a muhîm ba dilê me ew, ew kesê dê û bavî wîn hebin, bira teqez ew dê û bavê xwe serê sibê zû wextê rabû bira here dest û û bira dest û piyê wan maçî ke, yanî bira qev wan hembêz bike. Mamosta ez gotina te bi şekir bibirim û ya dudiya jî bira herin êtîmxana ew zarên êtîm dê bavê wan tune ne. Rast e, min ji bîr kir, ew jî ew jî gelek muhîm e. Estağfurullah me anî bîra te Ne ji ber xwe te got, subhanallah tiştekî pêxemberê Xwedê hate şê min. Belê. Dibê roja ceşnê Resûlê Xwedê sallallahu aleyh weselem li Medînê derdikeve lê nerway sebiyek. Li wê derê sebiyek zarok dilîzin, lê sebiyekî xwedayî ber dîwar, ew sebiyê hanê nalîze, melûl e, şikestî ye, bellî ye şikestî ye. Pêxember gazî dike, bala wî dikişîne, ji li mêjê vedigerin niha pêxember dema dibê ey sebî tu çima nalîze? Ê dibê ne ê min dê û bavê min tune ye. Ha dê û bavê te tune ye, bê pekî wer. Dibê we wer malê ez bibim bavê te, Aîşe jî bibe diya te wê çawa bi? We dibê ji vêya kêf xweş dibê ew lawik ji kêfa kifir rê kef. Resûlê Xwedê wî tîne malê, va diya me Ayşe cil û berga lê dike û cejna wî dike û dê û bavekî jê da ava dike diafirîne. Nexasim ew kesên yetîm her we got yetîmxaneya yanî mere li wan jî pirse, mere xwe têxe hemhaliya derdê wan, hemhaliya psîkolojiya wan, hemhaliya jiyan û rewşa wan mere xwe têxe wê şûne wê gelek baştir bi. Mere wî şahiyê bêpar nehêle wan a mamoste. Belê. Ji xwe di vê şahî divê nesîbê her kes nesîbê xwe jê bîne. Çi însan ruhber, hetanî heywan jî divê. Yanî di vê rojê tu wan jî hur bihêle. Yanî çawan tu wan hur bihêle? Yanî tu vê rojê mimkun be tu wan kar û îş neke. Tu wan nexe ber. Betlanê ji xwe cejn betlane ye. Belê îstirahet e. Divê ji bîr neke. Û her wiha girîngiya wê yek jê roja meslehetê ye, roja lihevhatinê ye. Dibe em însan bi em ne li hev bin, dibe ku me dilê hev dişkestan dibe, dibe ku em ji hev xeyîdî bin, beşer in ya û dibin yanî. Yanî vana çê dibin ehwalê însana ye. Lê di vê rojê de bira ê bira camêrî a te be, bira qencî a te be. Tu here li deriyê wî xe, tu telefonê bike, tu pirsa halî bike. Ya hevalekî te dostekî te nehatî gund, îmkanatî wî tun li bajarekî xerîb, tu herî kêm kari peyamekê jê bişîni an bi riya telefonê tu pirsa halê wî, ceşna wî pîroz bike, ew ê gelek xweştir bû û tê pê bibe xwedan xêr. Mamoste bi rastî jî dem dibêjin bila ev cejn bin sedema û aşitî û biratiyê ne hewce ye ku meriv xwe re û hîncetek bîne here silavê bide yekî û cejn ji xwe ew silav e. Belê. Yanî ku xeydandin, gilî gazinê we yekî hebe bila ev cejn bibe hîncet yanî bahana silavdayînî. Belê. Bila be yanî meriv cejna wî pîroz ke bi rûyeke nerm, bi rûyeke ken Ez bawer im ew ê dinê jî yê bersiva wî gelek baş bibe. Ew ê jî vegere, ew ê jî poşman bibe muheqeq yanî yanî bê şek û bê şube bê guman. Û me xwezî di vê roja ceşnê de yanî însan her însanek wa li hevhatinek wan çêbibe. Çi a dewleta be, çi a mileta be, çi a însan. Roja aşîtiyê em dibêjin wî. Ji xwe em dê mana Ji bo hemû mirovahiyê. Ji bo hev tevekê mirovahiyê. Çi dîn dibe, çi ol dibe, çi bawerî dibe. Yanî yek yekî lînç neke, yek navêjin yekî, yek nebêje ev ne dîn im. Mesela Yek ji ceşnê me yê zanin ê xweş çi ye. Tu lê nere em li Mêrdînê tu lê ne yekî mesîhî yekî krîstiyan Belê. tê ceşna te pîroz dike. Xweşiyek e. Gelek Her baş. wiha win jî di ceşna wan de wan pîroz Pîroz bike. be. Yanî cejna wanî Paskalyayê bê an cejna wanî Yeldo bê belê ew jî pîroz kirin. Binê ev jî çi ye? Ev jî xweşbîniya hemwelatiya ku li vê axa pak, ku li vê axa muqedes çiqas gelek kes bi hev re dijîn û cejnê hev dunê cuda cuda Hemû reng bi hev re, hemû kulîlk bi hev re dijîn. Yek deng û yek reng e. Xweş e belê. Mamoste ez dixwazim hinek jî Û ser tevdîrê cejnê bisenin wekî ku tu zanî cejnê de meriv şekir dikire û cilê û kincê xweş pak sol belê cejna we pîroz be mamoste em dîsa bêjin û hinek jî hene mixabin û mamoste feqîr in. Belê. Yanî nikarin wî tevdîrê tevdîra cejnê bikin nikarin kincê ji xwe mamoste cejnê de sunet e jî meriv kincê baş temîz xwe bike. Belê. Ewna derfet tune. Nikarin. Û yekî nikarin bixin mêvanê xwe jî. Belê. Cejna da tu zanî meriv çe mala rûtinê û xwarin tê amade şîranî û belê belê gelek tiştên gelek tişt têne dayîn mamoste lê mixabin derfetê wan tune. Ji bo wan dibê mirov çi bike mamoste? Ji bo wan mere tiştekî ez ê pêşniyarek an pêşniyaziyek xweş ji te re û ji temaşemana bêjim. Te dî ev di vê mehê de ne fitir hebû ne wisa? Belê. Fitir. Ji xwe yek sedemê ku mere fitirê xwe dide mere tînî dixi êvara îdiyê. Tê fitirê xwe bide kê? Fitir li kê diçi? Fitir li min û te ê zengîn naçe. Ha, ew kesên ew ê roja îdê nikarib şekir bikere. An nikarib xwarinekê amade bike. Îslamiyetê vî dînê pak ji me re emrek aniye, fermanek aniye. Ev fitirê xwe li wan feqîr û fuqera, li wan miskîn û yetîma bela bike. Ji bo ew jî ji roja şahiyê mehrûm nemîne. Tê fitirê xwe bide wan. Tu mecbûr î bide wan. Yanî fitirê xwe tu li wan bela bike. An di vê rojê de yek ji taybetmendiyê vê rojê me negot, sedeqedayîn e. Tu lê nere pêxemberê Xwedê dema ji mizgeftê derketiyî hele hele nexastim li zaroka sedeqe bela kiriye. Yanî sedeqê li gorî wê çaxê êdî perê wan bûyî çi bûyî êdî li gorî derfetên li gorî metaê wê demê wê esrê bûye. Yanî eger ew sedema ku em lê nere zarokê vî zemanî jî wextê tê li deriyê me re dixe destê mezina maçî dike bi çavî û lê yekî mezin ku pera bidê te got ê bexşîşek bidê an hediyek bidê ev xwe ji xwe ev adetê hanê him adetekî îslamî ye him adetekî êdî bûyî ê milî ê bûyî ê welatî yî yanî ê li vî welatê hanê me re divê wek te got te kerem kir ew kesên feqîr ew kesên derfetê wan tu nebin herî kêm zengînê me dewlen dewlemendê me gelo çawa dikin gelek xêrata dikin zikatê xwe didin fitirê xwe didin xêrê xwe bela dikin li welêtê û ji dervê welêt qurbanê xwe heywanê xwe didin xwezî ji xwe tiştekî wisa çi her zengînek bigota ez ê li gundekî îsal roja îdiyê feqîrî vî gundî eîdê min. Ev fikrek, ez formulekê nîşan didim. Çi tiştekî xweş mamoste? Mesela ez ê bi ez li gundê xwe ke ku ez ê îsal li van malê yetîm ez ê ji bo cejna wan çi pêdivî û îhtiyaciyê wan hebe ez ê ji wan re temîn bike. Yekî wek te jî bi heyra li gundekî Panosê an li gundekî Mûşê ez ê gundekî tesbî her kes. Em her kes ji xwe em mesûliyetekê bigire ser milê xwe. Em têxin mejiyê xwe. Îsal roja cejna Remezanê ev gund eydê min. Cejna Qurbanê eydê min. Mesela min ji xwe re adetek çêkirî. Îsal du sal e. Ez vî adetê xwe ez şanaz im û ez dixwazim ez bêjim li ekrana. Ne bi quretî. Ne bi quretî. Ev pêşniyar e. Pêşniyarekî. Min ji xwe biryarek dayê ez li gorî xwe îsal her roja cejnê ez ji gundê xwe re zarokê wan re hediye dikerim. Gelek baş. Pêlîstok, Oyuncax, ca ce ceşna din tiştê din. Ceşna çûyî min pêlîstokê cuda cuda. Him ji bo sebiyên kurîn hem ji bo ê keçîn. Vê carê min çi anî? Min tîşort ji wan re amade kir. Tev tîşort hedik nêzî sed tîşortî. Gorî derfetê xwe. Belê ev ya şexsekî ferdî ez dikim. Mamoste yê wek te zêde bi nav civatê de. Na pêş ez dixwazim her kes bike. Çima? Çimkî wextê ev zarok mezin bibe, wextê ev zarok emrî bi 50 sal jî, bi 70 sal jî, tu car bîr nake. Li tarîn em diçû mala apê ûsê mala ewilî wele evê hediyê da me. Ez zanim ew ê çavê wan êdî lê be. Ya Rebî tu quwetekê bide me, tu hêzekê bide me, ez bêtir derfetên min çê bibe. Belê dê pêşê ji xwe bixwazim. Belê paş hemû xêrxwazan. Xêrxwaz xwe bira bidim. Ya Rebî tu quwetekê bide me, ez karim ne gundê xwe, ez karim tevekê gundê Şemrexê ê navçeçeya xwe Ez roja cejnê ez kêfa van zarok û osebiyan bînim. Tewsiya min li xêrxwazan, li zengînan ji xwe gundekî bineqînin, bixin lîsta xwe, çawa hûn pakêtê Remezanê çêdikinê, çawa hûn zikata xwe didi. Vê carê jî ji bo roja cejna zarokên yetîm, zarokên feqîr, pîpêrikên îxtiyar, jinên jinebî bî wana tesbît bike û roja cejnê ji bona ku wana jî Kenek tebesumek wer ser wecihê wan û ew jî wê cejnê me'na wê zani bi kêfxweş bibin, eyar bikin. Yek jî herin malê wan serî bidin wan mamoste. Cejnê de bila ewna jî yanî wî manewiyeta cejnê bira hîs bikin. Belê. Bila hatin çûn jî ser wan zêde be. Mamoste îro 21 Adarê û Newroz e jî. Tu zanî ev Newroz him ji bo gelê Rojhilata Navîn û him jî belê em ê em ê her duya bi hev re biherin mamoste. Û him jî ji bo gelê Asya Navîn cejn e û welatê me de jî û fermî. Îsal fermî îdî yanî roja fermî ye tê pîrozkirin. Em ser Newrozê çi bêjin mamoste? Newroz ji xwe mana wê peyva wê peyvek farisî ye, arî ye. Nû roj. Belê. Aryanî ye mamoste. E aryanî ne wisa ez dibê arî yanî roja nuh. Belê. Ew jî eynî wek ceşnê ye. Belê. Îja ceşnek çi ceşnek millî ye. Belê. A milletê kîjan qewmî qewmên arî li rojhilata navîn. Bil Asyayê jî tê bikaranîn. Asyayê jî tê bikaranîn. Baxusûs xelqên belûcî. Belê. Xelqên Türk. Xelqên Turkmen, xelqê Azerî, xelqê Faris, xelqê Afgan û xelqên Kurd. Ev cejna hanê bi sedsala, bi hezarsala tê pîroz kirin. Cejneke hevpar e. Cejnek ne a miletekî ye, ne a bajarekî, a welatekî. Ya wî erdnîgariyê ye. A erdnîgariyekê, a cografyayekê, bi belê a axekê ye. Di vê rojê de ev ev roj jî dikeve ji xwe roja hûn zanin 21 Adarê. 21 Adarê mizgîniya biharê. Wek mizgîniya biharê. Heta vêya di teqwîma a Celalî de. Belê. Dî Umer Xeyam kitêbek wî Newrozname. Ew xwe jî wê rojê ji xwe ê wî diyar kirî di eynî 21 Adarê ye. Heta li ba gelek miletan sersala wan Di 21 Adarê dest pê dike. Destpêk wisa dibe. Me ceşn me ceşna Newrozê ji aliyê etîmolojîk ve me bi wiha dest pê kirê. Mana wê roja nuh, roja xweş, kulîlk û û bahar û û te got û xeml û û nebat û çi hemû nû ve. Nuh vedijin û nuh şax didin wek van kulîlkên xweşik. Demsal jî diguhere. Diguhere. Êdî demsal dibe bahar, Dinya dem jin dinê gerdûn xwe nû dike. Îdî dibe ebûka dunyê çêdibe. Xemla dunyê çêdibe. Îdî ew di dunya îdî hêdî hêdî wek xelqên me yê êzîdî jî kerem kir îdî dibe erda me bi heml e. Di meha adarê de ev hemla xwe datîne çunkî vedibe. Îdî derdikeve ser rê dunyê çavê xwe vedike rojek wiha bi xweş. Gelek baş mamoste gelek spas dikim. Îro roja şahî ye mamoste em bê stran nasenin. Belê heyecana te pir xweş e. Belê dixwaze der derbasî Newrozê bira bibêj kerem kin. Kerem kin bira bêj mamoste. Zembil firoş lawkê derwêş e, Kerem ke tu were pêş e. Heqê zembilê xwe bibêje Lawiko ez ê vîndar im Zembil firoş lawkê derwêş e Kerem ke tu were pêş e Heqê zembilê xwe bibêje Lawiko ez ê vîndar im. Wey saet xweş ev stran mamoste straneke gelek zor e. Zembîlfiroş. Belê stran gelek gelek straneke çav geleke dîrokî ye jî. Dîrokî jî. Gelek xweş e saeta te Li herêma Farqînê. Belê. Em tobedar in divê di van rojê ceşnê de em jî toba xwe nuh bikin. Ev re mesela tobe. Belê te dî ew mesela xatûnê û zembilfiroş û hîkayê wê gelek destanek kurdî ye. Belê li wir de nefsa xwe jî dişkîne mamoste. Belê di vir de gelek destanek pir xweş û balkêş e. Destanek ku tê hezkirin û ji aliyê miletê me ve tê pîrozkirin. Belê belê mamoste saet xweş. Mamoste em Newrozê de mabûn ser girîngiya Newrozê. Her wiha Newroz mamoste di vê rojê de tu zanî divê ew jî wek ceşna a dînî Xelqê Asya Navîn xwarinan amade dike. Belê. Yanî belkî li ba me Kurdan anekî qels zeîf e. Rast e. Lema li Asya Nevîn xwarinên taybet ji bo vê rojê amade dike. Heta di dema padîşaha de xwarinên li dîwana wan te got ê li koşkên wan xwarinê ku ji wan re amade dikir hebû. Bi şiklê her wiha li nav Kurda wextekî ev nergiz hebû. Nergiz ya nergiz te dît tu zanî. Belê belê gul gul. Ez bawer im belkî ev çîçek bi xwe jî. Belê belê nergiz Ez ne şaş ev nergiz bi xwe jî. Ez jî ne şaş me. Nergiz yanî gez em şaş bir heval îqazekê bine me serrast bikin. Di vê rojê de li gorî nav adetê urfên Kurdayî ê berê wek hêka Hêk dikelandin û li ser wan hêka jî ev nergiz lê dikirin îkramî hevdu dikirin. Ev kurdê me yê Tirkiyê jî heta demekê dikirin lê mixabîn îro jî ew adetê hanê ev rabî. Şi'rek farisî heye. Çûşod saxtekare ateşkede heman cayî Newroz û çeşnî sade. Yanî divê roja Newroznê, divê roja bimbarek de ji padîşahan re, ji sultan ra re, ji ê kurda re, ji mîra re, mîr ji began re xwarinên xweş dihatin amadekirin û dihatin raxistin ji wan re. Belê ji xwe rojê Newroza mamoste cil û bergê xwe yê herêmî xwe dikin û diçin bi hev re pîroz dikin. Mamoste ew tişta jî heye yanî ew jî girîngiyê dide ser cil û berga. Newrozê li hemû cejna de heman tişt e, lê bi taybetî Newrozê de cilê heremî zêdetir tên bikaranîn. Çawa çawa te dî di a îslamiyetê de ceşna îdê de te dî me got sunnetê yek jê wek te kerem kir mere cilê nuh, cilê xweşik, bi xemlek rêk û pêk, bi bêhnik xweş ku însan mere mere dekeve hemberî însana. Her wiha di vê ceşna Newrozê de jî wek te kerem kir her miletek Li gorî cilên xwe. Cilên xwe yê herêmî. Cil û bergên herêmî ê milî an ê tirkî ê çandî ê kurdewarî bi bo derkevin ev jî me xweş e. Belê mamoste saeta we xweş. Mamoste em dixwazim ez werim li ser cejna Remezanê û paşê ku derê dixwazim em disa dikarin û her cejna jî bi hev re û binirxînin. Îbadet û taetên cejna Remezanê bi taybetî çi ye ferz û sunetê wî? Ferz û sunet. Ferzê wî tenê ew limêjkirina roja ceşnê ye. Ew qurbanê de jî ye Remezanê de jî ye. A di qurbanê de ew belê. Ya di qurbanê de tişkî din ew heywan şerjêkirin jî ye. Belê. Lê belê limêj du rikaet e. Belê. Du rikaetê wacib e li gorî mezhebê Îmamê Henefî. Li gorî mezhebên Şafiî û kesê me temaşe dike, ew jî sunetek muekede ye. Yanî mere bike, mere li çolê, mere li cîkî vala, li cîkî ku her kes karibe bigêjê, mere li wê derê limêja xwe bi cemaetî bike. Ne li malê nayê kirin. Li malê nayê kirin. Yanî yek ji ferzên a roja ceşnê ku tê kirin li gorî dînê Îslamê ev limêj e. Û ji xwe wanê pêkhateyên wê yên din ji xwe me di pêşiya bernameyê de me yek bi yek me rêz kir. Belê mamoste yê herin hev bibînin, malê hev bigerin, mezina ziyaret bikin, herin li ser merzela mezela bisekinin, sedeqa bidin. Belê belê bi taybetî jî li ser goristana û xêr xêrat belav dikin. Belê. Ev niha jî hê heye. Ew adet berdewam. Belê ew tiştekî gelek xweş e. Xweş e. Tiştekî gelek xweş e ku em zarok bûn jî ez bawer im hûn jî em çar radibûn pêşê cejnê de em çûn li ser goristanê. Me digot li wir yê û xêr xêrat belav kir em jî para xwe hildin. Ew ê şekil belê. Belê. Ji xwe me mere ji êvayê de ji xwe tu zanê me ji êvayê de ew poşetê xwe amade dikir. Mamoste di sê roj berê ew kelecaniya Remezanê. Me cilê xwe jî amade dikir. Dixist bin balgîfa xwe ya an bin doşeka xwe te got ê wek anha modernîteya îro evan çenteyên desta ê modern tune bû. Belê. Wan poşetê laylonê ê reş. Ew ê reş bû. Ji îro sebiyên me ê modern dixwaze diha xweştir belê amade dike wek te got û derbasî Çawa ji mizgeftê derketa pêşî berê xwe di goristanê. Çima wanê ê bajarvanî dihatin. Miriye wan hebiya ew cara ew çû ser wan mezela û şekir bela dikir ya şekir ya gofret an tiştekî din. Wek te got mere jî biça nesîbê xwe ji wê leqteya hanê para xwe mere zev kira. Çiqas eşqek hebû, çiqas heyecanek hebû, çiqas xweşayak hebû nayê îzah kirin. Mamoste te zêde şekir berhev dikir re cejna da? Ê belê ama me her kesî wek her zarokî Mamoste em du sê torba tijî dikir. Na ez bi xwedê em zaf dikar ya. Ez wek te jî em ne em û navçeya de dijîn ji ber wê. Ha ne êm em gund bûn. Belê êm êm ji ber gund bû. Lê belê gund jî diçûne gundê dinê. Gundê nêzî kêjan be diçûne li wir. Hinek wisa dikirin hîn jî wisa dikirin. Belê hîn jî wisa dikirin. Lê belê ez bi xwe ez neçûm. Ez tenê li gundê xwe ez ewqasî tenê ez malê ê gundê xwe digeriyam û me şekirê xwe kom dikir berhev dikir. Kelecana wî jî cuda bû mamoste ya cejnên berê em wisa dibêjin. Cejnê berê Mamoste zanê ev ceşnê berê belkî li gorî min te ama ceşna her kesî a her sebî di wextî wî dixweş e. Belê. Em yani cejn ji bo zaroka baştir e. Ne ji bo yani bi min ceşn ne a ciwana ye, ne a îxtiyar e. A sebîya ye, a zaroka ye. Çima çûkî di hişê wî dimîne. Yani ez û tu em behsa ceşnê xwe yê sebîtiyê bike. Kesekî din heftê salê ew behsa ceşna xwe yê sebîtiyê bike. Sibê ro evan me xorta jî wextê daha bêtir mezin bibe ceşna wan a sebîtiyê. Yani her kes ew tesîra Şopa ceşna wî zaroktiyê tê hişê wî. Dibê meriv zaroka bêpar neyê li vî cejnê û hînê wî ke. Belê. Vî çanda cejnê. Belê mamoste, wekî pêxemberê me aleyhisselam ewî cejna Remezanê de çi kir yan jî cejna de ew roja wî çawa derbas dibû? Roja wî me got dilê însana pir kêfxweş dikir. Belê. A ewil yanî amac, armanc ji dîna jî ji xwe ev e. Belê. Me mere însanê Bêkes, însanê bêkûs, însanê musted'ef, însanên zeîf mere dilê wan xweş bike. Mana ceşnê a pêxember tu lê nere yanî yek bi yek pêxember li deriyê wan xistiye. Ya jî însan ji ber ew mezin bûye, reîsekî, rehberekî vî dînê hanê yê, sehabe li dora wî kom dibûn. Ji xwe jê îstîfade digirtin, ji xeberdanê wî, ji wehya wî, ji axaftinên wî, ji hereketên wî, ji xwe ders û îbret distan. Yanî pêxemberê Xwedê ji bona însana mînaka herî mezin e. Ji ber mînakê em di her warê jiyanê de, heyatê de em wî temsîl digirin. Em wî dikin mînak û em li gorî wî dimeşin. Îja xwezî ceşnê me jî her tim bi vî hawî derbas bibe û li gorî Xwedê û pêxemberê Xwedê ji me dixwaze û jê razî bibe em ceşnê xwe bi vî hawî bi kêfxweşî bide dewamkirin û qaîmkirin û qedandin. Înşallah mamoste. Mamoste wekî te got ew urf û adetê me berê êdî mixabin em dibêjin zêde nebe bi taybetî jî êdî gelek însan bûne bajarvanî. Berê gundewarî zêde bû. Zêde bû rast e. Belê niha jî em bêjin ev dema niha çaxa niha de bajarvanî gelek zêde. Sala 21emîn. Belê belê û gelek em bêjin urf û adetê me guherîn bi taybetî jî yê cejna. Û çi guherî çi neguherî dibê çawa be mamoste em vî çawa Mamoste tiştekî nexweş çêbî rast e a guherî al ber bi çav somut ez dibînim ev e. Yanî wek berê kesek naçi malê hev du. Her kes li mala xwe rûdin her kes dibê axa ez im bira her kes li mala min. Û ne axan in yanî roja ceşnê ne roja ne roja tu îlana axatiya xwe bikin ha xêr. Ji xwe divê pêşî ê axa ê serok ê mezin ê mele li deriyê însan axe. Her kes wiha bûye û xelq hele li ê bajara heta nîvro caran di xew de nin. Belê. Mixabin. Ez ji ber ez ji gunda hatim bajara wextê min cara ewil ceşna xwe li bajar kir min şoq derbas kir. Yanî ez saet çara pênca der şiyar bûm im. Ez çûm li mizgeftê li meca xwe ez hatim min got ez ê serî li nasên ê apartmana xwe xi daîra xwe xi lê her kes di xew de ye kes şiyar nabe heta nîvro ye. Ew ya şoqa min ê ewilî got ceşnê ez jiya min ew e. Ema li gunda na. Belê gunda heye ew e. Hîn jî hîn jî ew şiyarbûna ewle ye û xwarin tê amade kirin. Gunda de jî kes nema êdî mixabin. Ema car din ew kesên Dîsa rojê cejna diçin. Belê belê. Roja êvara îdiyê vedigerin divê em her cejna xwe li çukî zanê te'mek ceşnê li bajara tune ye. Mixabin. Yanî ew zewqa ku li bajara bi te tune ye pir kêm ya jî pir qels e zeîf e. Lê belê li gunda ew bêtir ew coş heye, ew hewa heye, ew atmosfera wê heye. Tu diçi vê derê, tu xwe amade diki, hetanî tu êvarî diçi wir, tu lê nere û serê sibê zû ew adete yek jê xweş her gund li her malekê xwarin dihat amadekirin. Li gorî xwarinên bajara, xwarinên herêma ew kulîçeyên ku li êvara îdê dihatin lêxistin. Em ji wan dibê kulîçe. Ez zam hûn dibêjin çi li hêla. Kade dibêjin. Kade, kade ye, bişî heye, bişî em dibêjin. Belê tiştê belê amade dikin yek. Her herêmê cuda cuda ye. Belê ama nav yek e, nav cuda ye. Şîrnayî çêdibe her wekî din. Şênayî, şêranî çêdibe amade dikin. Ê tabî îro roj şêraniya me jî bûye a modern. Em ê her ba. Belê, belê. Em ê her Firnekî, peqlewaciyekî, belê, ew em ku ê difiroşin. tatliciyekî, em ê bînin, em ê bikerin û em ê li wan bela bikin. Lê me xwezî ew şêraniyên dayikên me, a xwişkên me ê kevin hîn berdewam bikira. Yanî ev modernîzmê me xistiye rewşek wiha mixabin. Mamoste meriv çi bike? Yanî ana tu nav civakê de yî, tu civakê baş dibînî û başî dixwînî. Em dibêjin belê em jî gundewarî bûn paşê hatine bajarvanî. Yê ku pêşiyê da vî û çanda xwe berde jî yê ku gund hatine bajar. Belê. Yanî ev çima wisa dibe? Diçe gundê xwe de dijî û tê û tê bajar Ji bîr. najî. Hine mal hene û sê roj cejna Remezanê mamoste kes deriyê wan naxwe. Yanî lê naxin. Ê, ev eybek mezin e. Ev şermek. Kes naçe mala tu Ev kesî. şermek e. Divê ne wisa. Yanî em hinekî xwe jî Ya, em rexne rexne bikin. Em hinekî E, xwe jî belê. rexne bikin. Pêşiyê li xwe jî bin Yanî rast. bes bi şîret nabe. Belê. Divê hinekî tevger. Em hinekî rabin û bikin. Ê me bi xwe em dikin. Belê. Û em Wele pêşniyar mamoste. dikin divê bere her kes jî Belê, belê. Tewsiya me ew. Tewsiya me ji miletê re, ji civatê re, ji cemaetê re, ji kesên ku temaşe dike bira bikin. Yanî bes sedema têkiliyê jî herin cîranê xwe bibînin, silavekî bidin, hev nas bikin. Gelek di nav apartmana de û hev nas nakin. Ya gelo çend kesê ji me di apartmana dijî roja cejnê bigote heyra ez ê ji jorê dest pê bike heya jêrê ez ê li deriyê wan xwe cejna wan pîroz bikim. Hene, yê wisa hene. Pir hindik in. Lê belê hindik in. Pir nadir in. Mixabin. Pir hindik in. Mixabin. Yanî xwezî ev hejmar, ev rêjeya hejmara pirsandayînê ya a pirsînê zêdetir bibe. Yanî li bajara jî cejnek bi urf û adetî bê pîrozkirin hêviya me ew. Ji xwe mamoste niha û em bêjin gundek ketiye apartmanekî. Belê. Yanî hine apartman hene sed daîre, hinek hene û 50 80 mal, 50 mal. 25. Û here wî û apartmana ku dijî li wir serî bide bes e, hemiya wek kuçiya gund giş geriya. Geriyayî belê. Hîn naz nake, hîn ji cîranê xwe naz nake. Mixabin. Belê. Mixabin eva jî em çawa bêjin daxwaz ne ev bû lê rastî ev e. Sosretekê ev jî keraseteke hatiyî serê me, hêviya me ji Xwedê heye û hêviya me ji me heye ku em vê kerasetê biguherîn tiştê xweştir em nûhtir bikin. Wek Newrozê em wê bide nûjenkirin. Mamoste yek jî ev tişta heye dibê ji bo ku em ji urf û adet û têkilî zêde be û dibê meriv bigihîjine ciwan û zaroka jî. Yani ana zarok jî çav de mezin e. Belê. Gorî wî tev digere. Belê. Îro tu zarokê xwe bidî re xwe herî mala ziyaret bikî mala eqrebeyê xwe û sibetirê ye bêje a cejna da wa dibû ez jî wisa bikim. Belê. Ya ji bo vî em çi şîriyetî zarokê xwe bikin? Em çawa vî tevgerî, vî urf û adet wan bide hezkirinê? Yanî divê em wê aşiya ewilî em bi zarokê xwe bide kirin. Ew bi gotitinê yê him him bilquwe him bilfiil ya jî him jî bi pêkanînê yê. Yanî divê tu bi destê wan bigire. Yanî ew tiştê tu digere, ew tiştê tu dibîne, ew tiştê tu dijî tu bi zarokê xwe jî bidî jiyandayîn. Heta tu pê nedî jiyandayîn bi gotinê tenê tesîr nake. Bi gotinê tenê li wir dimîne. Divê bibîne. Divê bibîne. Belê bibîne û bike. Wek min got ê min tewsiye ew e. Tê rehê destê wî zarok ji xwe kêfa wî bê. Yani roja cejnê tê vê cejnê pê bide şêrînkirin. Tê pê bide xweşkirin. Û tê pê bide jiyandayîn. Wî bigerîne, bira bibîne. Yani wek me got, yani wextê te li deriyê kesên nexweş xist, wî jî bi xwe re bibe. Wextê got bavo, apo, xalo em çima diçin vê derê? Law, kurro bibêje, îro rojek wiha ye, em îro pirsa van nekin, em ê kengî pirsa wan bikin? Êdî ew sebî emrî bi heftê jî ew ê di wê rojê de her pirsa ew kesên bêkes û bêkûsa û ixtiyar û nexweş a bikin. Ey mala te ava mamoste em zêde qirka te ziha nekin tu kerem ke avê vexe bira hevalê me jî stranek bibêjin. Tamam mala te ava. Avatir be mamoste. Zeriye Hişê min di Îzna te jî min re kedere kedere Dilê min tu bibî ji xwe re evîndar im. Dîtna te jî min re keder hêvîdar im. Dilê min tu bibî ji xwe re hêvîdar im. Bêje were derman şere ax eman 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 ax eman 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 ax eman eman eman. Bêje were derman şere ax eman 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 ax eman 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 ax eman eman eman. Saeta we xweş, hûn her hebin. Mamosta bi rast. Ev ceşna me îro bi xêra her da Gelek xweş. Belê wele gelek xweş bû. Mala we her du java. Em qet xeber nadin em ê ji wan re bihêlê bira ew bêje xweştir. Wele Xwedê gelek xweş dibêje. Mamosta zanebûrê ez zanim tu helbesta jî dixwînî û ji xwe dengê mela xweş in. Melo dengê mela xweş xweş e. Belê dengê mela xweş e. Ela ka em ê xwe biceribîn. Belê mamoste kerem kin em. Bi munasebeta van rojên pîroz. Belê. Di klasîka edebiyata me yê klasîka kurdî de Belê. zan van alimên me, zanayên me, şêxên me, Rewşenbîrên me. rewşenbîrên me ji me re helbestên gelek xweş xistiye. Belê. Subhanallah ey bê munasebetê behsa Newroz û Belê. behsa roja îdê ceşnê ye. Maşallah. Şêx Ebdilqadirê Hezanî dibêje. Nazika îşev mi dîtî bi xeml û rêşê pir kenîn. Ger bizanim tê firotin Pê bidim ruhê şêrîn. Ger ji nagah te bibînim çi dimînim bê eqil. Dê tecellî pir xuya bin rewneqek ba vêje dil. Dê murad hasil bibin bê me tewafa dest û pê. Cepheta nûrîn diposim ta qiyametê bê û bê. Leyletul Qedr û Beraet û Îd û Newroz û Midam Her dema seyda xuya bit Leyl û Mecnûn bit xulam Ew seba badê bişînî Perda cemalê tu hilîn Ta bibînim nazidara nazenîna şêrîn. Nazidar e, nazenîn e, pir kubar e, şehperî, pir kemal e, xweş delal e, bi zulf û xalê enberî. Bi zulf û xal e, pir cemal e, bi tûx û al e, pir hebîb. Ez birîndarê du qewsan, tu bikî ya Reb nesîb. Leyletul Qedr û Beraet û Îd û Newroz û Midam Her dema seyda xuya bit ez û tu bib xulam Şox û şeng e, bi nav û deng e, bi lewn û reng e û sor gul e Gorî te ye bejn û bala aşiqê te bilbil e. Esmerek gerden bi xal e, çav siyah in sîne ac, Çûm tewafa xed û xalan her ew e bo me îlac. Aşiq im, dûr im, herîq im, sohtime dil kir kebîb, Tu murad hasil bikî ya Reb, men im miskîn xerîb, Leyletul Qedr û beraet û îd û newroz û midam her dema seyda xuya bit ez û tu bib xulam. Mamoste saet xweş. Xweştir. Saet xweş bi rastî jî û dibê xîtap xîtapê da Seyda gelek bi quwet e û ev jî bû mînakekî baş. Ez bawer im ev helbest jî rojeke wiha da bûye yanî Hatiye belê hatiye nivîsandin. Newroz ez bawer im jê Newroz jî cejn bi hev re bûye. Îd û Newroz Bero û Leyletul Leyletul Qedr û Qedr. ber belê tev jî ev rojên pîroz di vê mehê de derbas bû. Ew jî heman Yek demê bûye. Belê. Belê ew jî heman demê bûye. Edebiyatek, belaxetek pir Eda xweş heye klasîkê di van Kurdî ne, klasîkên, belê. belê gelek Peyvê xweş. wan zengîn in, peyvê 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 wan wan zengîn in. dewlemend in. Her wekî van her du xortê han jî kerem kir, Belê. ji xwe gelekî e klasîkên me ana bigî helbest, Belê, bi belê. muzîk, bi ahengek nû hatiye Gelek reform gelek başî kirin. çêbûye mamoste gelek serkeftî ye Xwest jî. ew jî nesîbê xwe ji vê roja bimbarek bibîne. Belê rojeke pîroz mala te ava be mamoste. Mamoste bi taybetî em li ser me got cejn ya zaroka ye û ji bo hem manewiyeta cejnê û hem jî girîngiya cejnê ku em hînê zaroka bike em dijin dibê mirov ha bike ha bike ha bike. Te gelek mînak da. Û ev rêveberiya dibistanan an jî saziyên sivîl wekî ku hûn dizanin û mizgeft jî wek saziyên sivîl in. Belê. Dibê ew na çi bikin? Yanî ji xwe mizgeft karê xwe 100% nekirî 80% dikin. Belê. Ez vêya bi teqez dikarim bibêjim. Mala wan ava. Lê belê wan saziyên me. Belê. An komele û an rêxistinên li welatê me. Belê. Divê vana jî destê xwe bavêjin rojê ceşnan. Ji bo bi zaroka bidin jiyandayîn destê xwe bavêjinê. Yanî bi aktîvîteyekê an bi fealîyetekê an bi profîlek cuda an bi eylemekê yanî bi tiştekî ji bona pê bide şêrînkirin divê van tiştê hanê bi zaroka bide gerandin. Ne tenê li ser ekrana wek min ji te got ne tenê li ser ekrana yanî divê were têkev nav wan, nav ruhê wan, destê xwe temasî wan bike. Tu zanî tişt bi temasbûnê çêdibe. Mamosteyê ezîz, mamosteyê delal. Yani heta tu temas nekê, tu destê xwe nedî yekî, lewma çima di ceşnê de pêxemberê Xwedê dibêjin hûn çi bi destê xwe bidin hevdu. Bira ew ceyran û hevdu bikişînin. Yani çünkü ew dest wê kînê. Ew germahî bira bigihîje hev. Germahiya ji dil. Ew buxdê, ew hesûdiyê ji qet dabêje. Însanekî herî tu jê aciz bi, herî kêfa te jê nê, dema wextê xwe tu destê xwe didî wî, ew mihebetek dikeve dilê te. Yani ew elektrîkek. Ceryanek di navbera te wî diçi, yanî pertavê te dikeve, tu dibê heyra ji bo xatirê vê rojê heta aniha min çi jî kiribê, wî li hemberî min çi xeta kiribê, çi sûc jî kiribê, ez wî efû dikim di ber xatirê van roja hanê. Îja ke xwezî van saziyên me min got ya, yanî tiştnê cuda ya û tiştnê nû bikin, yanî ez dixwazim yanî her kesek li gorî xwe fikrekê pêşniyar bikin. An ên Yanî bila bigihîjine gel. Yani bila bigihîjin zarokan bi taybetî jî. Ev ev aniha ev tiştên menfiyê ku em ji bo ceşnên bajarvanîtî em dibê xwezî wiha nebiya me hev du nas nake di eynî apartmanê de di eynî daîreyê de yî em kes kesî nabînin. Yanî xwezî çi dibi wezareta a wezareta a perwerdehiyê bi ya jî wezaretek a din bi wezareta a civakî û a zaroka a malbatê me xwezî dest bavê ji va Yanî formula ji van tişta bibî nuh îdî nizam îdî ev karê wan e, ev şêwirmendê wan heyî, muhendisê wan heyî, aqilmendê wan heyî, pisporê wan heyî, ev ne karê me ye. Ji xwe Diyanet di vê di vî warî de pêşketî ye yanî. Belê. Yanî Diyanet her her gav jî yanî dibêjin zarokê xwe ji dê û bava dema hûn hatin mizgeftê ew zarokê xwe bibînin. Bi hev re bibînin û gerek fealiyetê cuda jî hene mamoste. Cuda jî her wiha wiha dikin. Her wiha bi hediya, bi diyariya, bi tiştê xweşik wan pêşwazî dike. Mesela xwezî anha tê hişê min. Yani mesela xwezî Diyanet tişkî wiha bikira. Di roja ceşna de, di roja ceşna de bigota ew zarokên weri ceşnê em ê hediyeyekê diyariyî bikin. Çi pirtûk dibe, çi pêlostok dibe, pêlîstok û çi jî an materyalek cuda be. Ku kêfa wî jê tê. Tu bawer kî êdî ew zarok ew ê ji hevalê xwe bêje, ew ê ji ê mehelê bêje, ew ê belav bibe. Tu bawer kî roja ceşnê ew ê mizgeftê me ji îxtiyara bêtir ew ê zarok werin. Me xwezî me re tiştekî ve pêşniyazeke dikim. Îja divê Wezareta Perwerdeyî pêşniyazê wan ji ê min xweştir, ji ê min cudatir. Gelek hene, gelek hene ne bes ew mamoste ev komeleyên ku yê mesela yê welatan tên, yê bajaran tên vedikin jî û em wiha jî bêjin rojê cejna û alîkarî din gelek malbata. Ev tiştekî gelek baş e ku malbatê rewşa wan aliyê aborî ba ne baş bin ji bo wî em jî alîkarî dikin. Ew jî tiştekî baş e meriv em xas ez vî jî bînim ziman mamoste. Belê pir xweş gelek baş. Belê belê. Mamoste mala wan jî ava. Wan spasdarê wan kesa ku ked didin. Yê xêrxwaz mala teva ava mamoste bi rastî jî Xwedê em bêjin hejmara wan zêde bike. Belê. Xwedê wana zêde bike kêm nebin zêde bin mamoste lazim in. Ji bo civakê re. Tu zanî di vê rojê de yek ji wan tiştê xweş dua jî qebûl dibin ha. He mamoste em sevî jî negî bi ser kerem ke. He yanî te çend dua kir ekin yê te heb ji xwe zû duayê xwe teva bêj ji bo em bê amîn. Çunkî yek ji taybetmendiyê vê roja cejnê. Em serî da bêjin amîn. Got Xwedê Teala tewbeyek û duayê mere qebûl dike. Çunkî ev roja ku pîroz ba Xwedê ev misal hedîsek pêxember hate şê min sallallahu aleyh weselem dibê çi? Ew kesên di roja cejnê de gunehekî bike her wekî wî gunehê hanê li hemberî Xwedê li huzûra wî roja mehşerê dike. Ew qis gunehekî giran e. Û tu xêra jî di vê rojê de bike wek te li huzûra Xwedê li huzûra yekî mezin tu bike çiqas kêfxweş dibe, çiqas muferreh dibe, çiqas serbilind dibe ewqasî ew jî di vê rojê de xêra wî dehqat hezarqat dibe. Ji bo wî ev rojek ku mere xwe la lavayî Xwedê bike, xwe bavêje Xwedê. Mere xwe bavêje dergahê wî ji bona ku Xwedê dibe me xeta kiribe, me sûc kiribe, me guneh keribe, wek lawkê zembilfiroş em tewbeyek nû di rojek nû a xweştir bikin. Wey mamoste saeta we xweş. Te got di vê cejnê de û dibe xêrek û bije xêra wî zêdetir e. Qencikî ku te kir û nexirabîk jî berdêla wî jî zêde dibe. Belê. Me got ev cejna cejna lihevhatinê cejna biratî ye ku xeydandin hebe ku hev xeyd bixeydin dibê vî cejnê de û hev werin û nav wan de aramî û aştî çêbe. Lê belê ku tu çû yek te xeydî an jî tu wî xeydî tu çû te silav da te cejna wî pîroz kir ku ev bersiva te nede dîsa wî xeydandinê dewam ke. Ev cihê wî çi ye em vî çawa binêrxînin? Gelek baş e. Ev xweş e. Tiştekî Tiştê wa çêdibe jî. Tiştek vekirî te got. Hatî serê me jî. Ji xwe ber milet wextê em meletiyê dikin roja jên Seyda wele filan kesê re xeber nadim. Û wele min çû ez yer deriyê wî xist selam lêkê lê belê bersiva min nade. Di vir de a a çi a muhîm ev e. Bira qebê ê ewilî selam lê dike tu bi. Bira ew bes in. Ji xwe ew mesûl dibe. Ew webalekî disîne. Çimkî ji ber selamdayîn sunet be cewaba wê bersiva wê ferz e. Mecbûr bersiva wê be. Eger bersiva wê nede, pêxemberê Xwedê çi dibêje? Tu her ê ewilî ê selavê lê dike tu bi, bira qebe tu sulha xwe nîşanê wî bide, ê wî ew nîşan nede, îdî ew webalê te jî dikeve stê wî li mehşerê di huzûra Xwedê de ew ê bê pirsandayîn ji vê hereketa xwe, ji vê fi'la hanê, vî gunehê ku kirî. Belê. Mamoste te got meriv rojek pêşiya cejnê meriv fitir zikatê xwe dide. Belê. Û ev fitir zikat dê bava diçe an naçe yan jî xwişk bira diçe yan naçe. Bi taybetî û ev mesele belê gelekî wî zanin lê hema hin kes jî tam nizanin. Ji bo em zelalî bidin fehmkirin. Ji xwe em em bi vêya jî bêjin îro roja dudiyayê ne wisa. Belê belê. Ji ber roja dudiyayê hetana ê fitir nedabi ji xwe çûbû qeza. Belê. Divê fitirê xwe do hetanî esrê qedandiba. Belê. Fitir qismê fitir. Zekat Di çar demsalê salê de tê dayîn. Lê belê fitir taybetmendiya vê Ji bo Remezanê. Ji bo Remezanê ye. Li gorî her du mezheba Şafiî jî û Henefî jî divê tu li usûl û firû'a naçi. Usûl û firû çi yanî ê te jor dê û bavê te, kalikên te, pîrika te li vana naçi. Çimkî tu mecbûr î vana me xwedî bike. Her wiha li ewladê te jî naçi, li qîza te jî naçi. Çimkî vana jî heta ne balix bin, ne kamil bi. Girêdayî te ne. Girêdayî te yê, xwedîkirina wan, nefeqeyê wan, cil û bergê wan aîdî te ye. Ha, xwişkên te an birayên te ji te veqetandî, mala we cuda, mala we cihê yê û feqîr ê, muhtac ê, mexdûr ê, tu karî fitr û zekatê xwe bidî wî. Mamoste pêşiyê divê meriv bide wan yan na? Feqîrê merey eqreba hebe û feqîrên xerîb hebin, ê eqreba Pêşiya ê xerîba ye. Çimkî me Xwedê jî dibêje, Înnallaha ye'muru bil-'edli wel-îhsan, Xwedê emrê me bi edaletê dike, wel-îhsan bi qenciyê dike û we îtaî zîl-qurba û bi dayîna ew kesên eqreba û merivên te. Xwedê Teala emrê me bi vê sê tiştê baş dike, edalet, başî û xwedîderketina eqrebayên feqîr. Wey mala we ava mamoste. Hinek jî li ser fîdyê mamoste. Kefareta rojiyê. Kefareta rojiyê. Ew kîngê tên dayîn kerem. Mamoste eskî biraz stranek bêje paşê Tu kerem ki belê. Belê belê bila kerem bila müzik müzikek bêje stranek bêje paşê em li ser fîdyê biaxivin. Kerem kin. Ez gulum gula geliyam were lew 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 lew. Deşt û zozan digeriyam were lew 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 lew. Ez aşiqê te bûm keçê keçê were lêw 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 were lê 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 bêbextê lê. Ez aşiqê te bûm xayîn xayîn were lêw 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 were lê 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 bêbextê lê. Ez ê mala xwe ji vir bar kim were lê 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 lê. Bar bikim jî te bîr nakim were lê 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 lê. Ser te ra qet kesî hez nakim were lê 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 were lê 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 bêbextê lê. Ser te ra qet kesî hez nakim were lê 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 were lê lê bêbextê lê. Çû xerîbiyê çima natî were lêw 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 lêw. Tev dilê min kul û birîn dikî were lêw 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 lêw. Tu bi xatirê Xwedê bikî keçê were lê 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 were lê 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 bêbextê lê. Tu bi xatirê Xwedê bikî xayîn were lê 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 were lê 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 bêbextê lê. Saeta we xweş, mala we ava. Belê mamoste em fidyê de mabûn, kerem kir. Me Xwedê kesî li çavrê nehêle. Amîn. Amîn. Çunkî îro, îro ev stranê wan jî tev îşaretî bal van roja ye. Tev jî îşaretî ê xweş heye, mesajê peyamên xweş heye. Gorî mena cejnê ye mamoste, belê. Mamoste fidye ew kesên nexweş bi. Belê. An ew kesên îxtiyar bi. An ew kesên rêwî bi. Evana. Mezeret ji bo negirtina rojiyê. Belê. Rojiyê wê negire. Xwedê ev ruxsetek dînê me cewazek wiha dayî me. Vê destûriyê daye. Daye. Û heta mere wê destûriya xwe jî bi cî bîne daha efdeltir e, daha bi fezîlet e. Ji bo van roja her rojekê tê fitrekê bide. Yanî bi şiklê bi qasî tu însanekî têr bike. Belê. Menuyek, xwarinê Ev her sal diyar dibe ne wisa mamoste. Belê. Li gorî Diyanetê ji xwe te dîtî Henefî îsal 240. Belê. Fitre jî wisa yê 240 e û tê efîdiya xwe xwe jî tê wiha. Li gorî mezhebê Henefî ye ne wisa. Belê. Mesela Şafî jî dikarin heman awayî bikin. Karî bikin. Belê. Ji bo îhtiyaciyê feqîra. Belê. Ji xwe lewma em dibêjin pêdivî bi çi hebe divê mere li gorî wê. Yanî îro ro wextê tu here genim bidî îhtiyacî wî. Tune. Pê tune ye. Ya jî tu bidê ew ê pê çik bik yekî bajar. Ema tu pere bidê ew ê pere pêdiviyên xwe yî dijî hewcedariyên xwe jî bi cî bîne. Ji xwe ew hewcedariyê xwe baştir zane. Tu nizanî çi hewcedarî. Û vê jî ji bîr neke. Em dibê fidye û fitre em dibê 240 ev ê asgarî ye. Ez en a biçûk. Ya herî kêm. Herî kêm. Minimum yani minimum herî herî kêm. Yani tu ji vêya zêdetir jî çiqasî bide tu kari bide. Ha belê yani tu dibê herî kêm yê 240 bide. Belê. Û zêdetir jî çi bide mala wî ava. Mala wî ava. Her wiha me got ya îsanê ên nexweş bin nexweşiyê ku mizmîn nexweşiyê ku bi daîmî bin nikarin bila qe bi her ji bo vêya fitra xwe ji bo rojeke wê 30 roja wê hesab bike çiqas dike wê vana tesbît bike me xweş e. Tê vana tesbît bike. Mamoste yê ku nikaribin paşê jî bigirin. Du nexweşî heye. Belê. Jan nexweşî bi du şikla heye. Nexweşiyê daîmî heye. Belê. Ew na fidye didin rast e. Wan bê kronik. Belê. Lîteratura tibê de. Rast e. A wêya dibêje û nexweşiyên ku muweqet yanî bi demkî. Belê. Mehek ser dişe. Nexweşî ê demkî bin, tu fidye nade tê piştî rojê qeza bike. Deynê xwe. Hingî nexweşiya te ser te hila, hingî tu paqij bû. Wî re fidye naçe. Fidye nade. Tu fidye nade. Ama nexweşiyê te yê wek nexweşiya dil bi, wek tansiyon bi, wek şekir bi û her wiha tiştên din ku em nizanin. Ê gurçika bin. Ê gurçika bin. Hebin tê vana tê ji bo her roj tu qeza nake. Qeza jî nake. Qeza wî nake. Tê tenê her ji bo rojekê tê fidyekek feqîrekî têr bike. Îslamiyet di vir de çi nîşanê me di mamosteyê delal dizane? Yanî her tim berê me didit îsanê stûxwar. Yê hewcedar. Her tim berê me didi wan. Yanî wextê dibê fidya xwe rojiyê bi tê li feqîra miqate bi. Dibê te sûnde xwar ji bo te sûnda xwe te sûnda xwe xwar û te cî nayînê tê li feqîra miqate bi. Ser sozê xwe jî nesenî Her wiha ser sozê xwe nesekin ew tê li feqîra miqate bi. Her wiha di hudûda di meselê hudûda ê şerîetê de gelek tiştê hene ku cezayê wan tê çi bike tê her tim destê xwe bavêje feqîra. Çima? Bira feqîr name nemîne. Bira feqîr em dibê ceşn esil me got ceşn ne salê du car e. Zanê veya jî ez karim wiha lê binêrim vê meselê. Yanî Xwedê karîbû ceşn bikira her roj. Ema tu maneya wê nedima. Bêwate dibû. Me Xwedê rabû salê kir du cara ji bo esil divê ceşna esil du roj e lê wan 364 rojê dibû. Wana jî gere her tim ji xwe ceşn hesab bike. Wextê tu bi ceşn hesab bike tê car din her tim bi çi bi? Tê bi misilmanekî ya jî însanekî bi şiûr bi. Însanekî şiyar bi. Însanekî haydar bi. Yanî tê her tim li deriyê xwe, li deriyê dora xwe tê miqate bi. Tê çavdêriya wan bike. Ne wek wê siteranê ew ê çavê te li xerîbiyê nemîne. Ya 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 tê ne ne li benda ew kesên tu jê hez dike, ew kesê tu dixwazi wî ziyaret bike û terka te kiriyê an çû bi. Ji bo wî em dibêjin qîmetê van roja zanibe. Me teva me rojî girt Xwedê qebûl ke. Par vî çaxî dibi gelek kesên me jê hez dikin nav me de bûne wisa. Her kes Gelek kesên eqrebayên me, ehlên me, hevalên me, hogirên me hebûn. Lê belê îsal em wextê çavê xwe vedikin gelek kes ji wan neqilî bal dinya din bal axîretê bûye. Gelo ne melûm ya jî ne bellî ye ku em ê bigihêjin ceşnek din an negihêjê. Yan em ê selamê lê bidin lê nede. Qîmeta roja xwe yî îro baş zanibe. Mere roja xwe yî îro xweş xerc bike. Mere vê roja ku mere tê de dijî, mere qîmetekê bidê, her wekê roja merey paşî li dinyayê ye. Felsefa min ev e. Yanî ew roja tu dijî, bifikire ez sibê li dinyê tune mim. Bê ew roja tu dijî ew cejn e ji bo te. Ew ji bo te cejn e. Ji bo te cejn e. Ji bo wî ez ê me ez dibêjim divê em ji xwe re her roj cejnek hesab bikin. Em cejn ew ê hundirê me kêfxweş be, em ê geş bin, em ê bi huzûr û bi aram tev bigerin, em ê zulmê neke, em ê neheqiyê neke, em ê virra neke, em ê xerabiyê neke, em ê guneha neke, em ê hevdu himbêz bikin, em ê destê xwe bidin hevdu. Ji xwe mebest. Ji van roja jî me re destê xwe bide hev du. Tifaq, yekîtî, yekîtî û yekîtî. Mala te be. Mamoste ev fîdye dibê meriv kîngê bide? Pişt Remezanê yanî ew sînorî heya kîngê ye? Na a fîdya tu kengî bide bide. Divê heta sala dinê tu bide. Ha ez wî dibêjim yanî yanî dîza Remezanek dinê ney ser. Bi belê. Belê. Çunkî Remezanek din bê ser ew jî dibe du qatê wê ha. Ma çima kê me xel du qat dike bira îslamê cana du qat dike. Çi pê bê? Belê. Mamoste baş e ew ê ku nexweş in lê belê derfetê wî tune fîdye bide. Belê nexweş e û kronîk e lê belê derfetê wî tune bide. Belê. Yanî wî re yanî çi destûrî hate dayîn? Destûrî wextê ji xwe nikaribe ji xwe nade jî. Belê. Yek sehabeyek sehabeyek tê ba pêxemberê Xwedê. Belê. Dibê ya Resûlallah dibê min di rojiyê de tiştekî ne li rê kiriye. Min di rojiyê de ew çi rojî pê dişkê. Belê. Tamam. Resûla dibêje ka rojiya te şikestiya yî, rojiya te çûyî dibê tu kefaretê wê, tu koleyekî azad bike, hur bike. Yek ji kefaretê dîn jî ê şerîetê ev e. Azadkirin. E azadkirin. Însanê bindest merewan hur bike en xêra mezin ev e. Her çiqas îro bindestiya a modernîte heye, divê mere wana jî bin desta jî azad bike. E divê ey Resûlê Xwedê îmkanatê min î wiha tune ye. Ê dibê naxwe tu mecbûr î du meha ser hev rojî bigirî piştî rojiyê. Ê dibê ji xwe ez nikarim ew quweta min î hêza min î ku ez du meha ser hev ez wê jî nikarim. Resûla bine bala xwe bidê dîn çawa ye bala xwe bidê formula ji te dîn rehet dike ne dînê zorayê ye. Ew kes dibê dê ev dînê hanê dînê zorayî dînê teadeyî dînê naxêr bine. Ê dibê naxwe Gere tu deh feqîra têr bike. Ê dibê ji xwe ew îmkanatê min jî tune, malê min jî tune. Ê Resûla dibê çi? Resûla herî dawî dibê her ji hevalê xwe, sehabê xwe dibê her li mala min binerin. Ji bersiva pirsa te. Dibê li mala min tiştekî bîne, ez ê sedeqe bidim te, ji tu jî vê sedeqê ji xwe bela bike. Bine cardin ji dêvla wî, şûnda wî pêxemberê Xwedê eleyhîselatu weselam ew dide. Bine. Him bersiva sehabê xwe dide, me got ya mînaka herî mezin. Bine çawa him bilfiil Him bi hereketê xwe dibi mînak ji hevalên xwe re. Yanî yekî feqîr bi û nikar fîdye bide, nikar ji xwe kefaret lê nakeve. Ji xwe lê nakeve ew derfeta wî. Kengî çêbû ew ê bide. Ew lê dime qeza. Kengî zengîn bû an dewlemend bû an yekî wek Çend sal bikeve navberê jî feq nîne. Naxêr. Ama an jî yekî wek min û te ku heyra ev camêrê hanê nikare bide, Em ê kefareta wî bidin. Bizanin de haya wî jê hebe. Em dest bavêjin ber. Belê. Yanî ku niha rewşa wî tine be, rewşa aboriyê tine be bide jî bila wan û fîdyê xwe cihekî binivîse ji bo bîrê neçe mamoste. Ji bo ji bîr neke, belê. De înşallah Xwedê jî nesîb bike rewşa wî baş be. Belê. Ew jî be sedema başbûnê, paşê dikare fîdyê xwe bide. Ma Xwedê Teala. Yanî ewa li ser wî ferz e. Bi belê, wextê ket destî wî, Belê. nekeve destî wî heta bimire jî qet'îyen ne mesûl e. Ev dînê hanê ma Xwedê Teala ne dînê ku Xwedê Teala barê geran Bide ser milê me. Li gorî quweta me, li gorî taqeta me dînekî wiha ye. Ev dînê anê em zanibin. Saeta we xweş mamoste, îro roja şahiyê ye. Belê. Bila hevalê me diza lê bixin. Kerem bikin. Ji pirsen stûr, ji gotinên bi bar, bi ruhê wêstiyayê. Ji taqetê bi par bi sebra Eyûbê ku kurma û xar hatin gihiştin peravên terindê bûm kişiya rizgar bû ji payê ji serê mayê. Ji barê fêrindê. Hevalê hevalê hevala min Şîrînê delalê were ba min Her dema em ê li bi hev bin Heta dinya zeman hebe. Hevalê hevalê hevala min Şîrînê. Her dema em ê bi hev re bibin heta dinya zeman hebe. Ji behna agir, ji behna sincir, ji behna benîşir, li birîna dara kejir, ji behna nergîsê. Baxçe jiyanê tu hatî tenê ser çavan rindê li ser her du li ser seran rindê. Hevalê hevalê hevala min şêrînê delalê were ba min. Her dema em ê li ba hev bin heta dinya zeman hebe. Hevalê hevalê hevala min şêrînê delalê were ba min. Her dema em ê bi hev re bibin heta dinya zeman hebe. Hevalê hevalê hevala min Şêrînê delalê were ba min Her dema em ê bi hev re bibin Heta dinya zeman hebe. Saet xweş, hûn her hevin dengê we sax be mala we ava. Xortê Ezîz navî çi bû? Navê Mihemed Ridwan. Mihemed Ridwan eynî ne tarza eynî wek a Mem Ararat. Rast e. Bawer im ev stran jî ne a Mem Ararat bû. Belê ew jî ya wî rast e. Dengê wî pir dişibihe Mem Ararat. Belê belê. Ne ji vêya. Hîn beriya vêya jî min digot a kê a kê tamam. Dengê wî yanî. Mamosta maşallah tu ser muzîkê ê pê disekînî ez wisa zanim tu hez jî dikî. Eh kêfa min jê tê. Mala we. Belê mamosta em cejnê de mabûn. Mamosta hîn kes cejnê wek betlanê dibînin. O belê. Yanî em wî. Te pêl bi birîna xwe da kir. Belê em wî çawa binirxînin mamoste? Ceşn ne bêhnvedan ne tatîl e. Belê. Ez ê gotina xwe yî a paşîn di serî de bêjim. Yanî ceşn ne roja tatîlê ye. Di ceşnê de kesên li bajara rahêlin herin gundê li gunda ceşna bibînin. Ji dêviya winê herin cên tatîlê, cên bêhnvedanê, cên behra an cên dîrokî we weya veqetîne ji rojnê din. Çunkî ev ceşn ne her royî ye. Her roj çênabe. Salê du car çêdibe. Ji bo wî ew kesên ku bi mejiyê ku cejn wek tatîlekê wele em ê dej malbata xwe berdin, em ê her ji xwe her bêhnvedana xwe li bajarekî din bike, na naxêr. Tu maneya tu wateya wê ceşnê hanê namîne. Wextê anha jî ceşn di kuçe de yê di biharê de yê ne wisa? Belê. Tam derfeta gomere derkeve xwezayê. Derfeta gomere her li gund mere ji derve li ber tavê, li ber rojê, nav giha, gul û gulîstana rûne. Herin temasî axê bikin. Herin temasî kevira bikin. Ji bo derûnî jî gelek baş e. Belê. Yanî wextê tu her tatîlê, tu her otelê cîkî tu xwe difetisîne. Tu dikeve zîndanê. Ew zîndanek e. Pêşniyara min ev e. Yanî divê me mere evan rojê hanê xweş bi kar bîne. Wek firsendeyek, wek firsetek mere zanibe û mere di ciyê wê de bixebitîne ew ê bêtir zewqekê, lezetekê bide. Em dikarin bêjin em vegerin ser çanda xwe. Serin urf û adetên xwe yî berê. Belê belê. Mamoste dema me kêm yanî gelek kêm maye û em him ji bo cejna Remezanê û him jî ji bo cejna Newrozê em gotinê we dawî bigirin paşê em xatir bixwazin kerem kin. Mamoste ez beriya her tiştî ji heta anha ji serî heta anha ez cejna û Newroza a miletê xwe, xelqê xwe û ew kesên me temaşe dike ez pîroz dikim ji dil û can. Ew kesên ku heqê wan li me hebe bira li me helal ke, ji teref min li wan xweş helal bi û ez hêvîdar im ji Rebbê xwe rojên bi xweşî, bi aramî, di nav me de derbas bibe, bê lihevxistin, bê şer, bê pevçûn, bê kuştin, em li dinyayek xweş çavê xwe êdî vekin. Hêviya min, peyama min dawî ev. Mamoste te wisa xweş ku Xwedê te tişta me re nehişt em jî wiha dua bikin Xwedê ew tiştê dilê te de derbas dike qebûl bike. Amîn. Ev cejn jî be sedem. Belê îro mêvanê me Mele Birhanê Tarînê. Mamoste gelek spas dikim. Spas xweş. Îro bûyî mêvanê me bi taybetî jî yanî bi rastî jî ez vî bêjim sohbetek gelek xweş bû. Mala te xweş Mala te avatir be mamoste. Hêvîdar im bînerên me jî gelek feyde agahiyê te girtbin û yê ewna jî ew şîretê tu din yê bikin. Înşallah yê wisa bikin mamoste. Û orkestra me stranbêj Esma Asî deng û dilê te sax be mala te ava. Stranbêj Muhammed Ridvan Irga Muhammed deng û dilê te sax be mala te ava tu her hebî. Û muzîkjenê me Alî Ekber Ergün Sayîm Erten mala we ava dest û dilê we sax be. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernamê. Îro rojeke gelek taybet û girîng e. Ez dubare him cejna we Remezanê him jî cejna we Newrozê bimbarek pîroz dikim. Înşala ji bo we yê be aramî û tenduristî û kêfxweşî û biratî em wisa bibêjin. Sibê dîsa heman saetê de em ê li gel hev bin. Heya sibê bînin nav xêr û xweşî bînin nav aramî û tenduristiyê de bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Meli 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 swaro meli ah meli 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 swaro meli. Heyrana bejna te me, qurbana çavê te me, dildar û eşqê te me, meylî siwar û meylî. Heyrana bejna te me, qurbana çavê te me, dildar û eşqê te me, meylî siwar û meylî. Ax meylî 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 siwar û meylî. Ax meylî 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 siwar û meylî. Ax meylî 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 siwar û meylî. Mala meli newale meli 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 swaro meli tacî berda xezale meli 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 ax meli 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 swaro meli ax meli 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 swaro meli ax meli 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 swaro.